Rejima Iranê girbestek 25 milyar dolarî digel Rusiye vajo kir. Rejima Iranê bi vajokirîna girbestek 25 milyar dolarî bi kasê yek li ser çara budçeya Iranê dîde Rusiye ku çar reaktorên navkî yên berhemanîna berkê li parêzgeha Hormozganê de li ser erdek 5,000 hektarî ava bike. Pêka raporan, Rusiye de wan çar reaktorên nîvşa sêlî vê parêzgehê de ava bike ku bi gelemper 5,200 megawatt berkê berhem bîne. Ev yekale halekê de ye ku vîzega Bûşehre ku ji aliyê Rûsiyê ve hatiye avakirin, heta nîhatî berkek berhem neaniye û sedan milyar dolar bûye xercêve û heta nîha bilî hîsaren sedan milyar dolarî tî kazançek bo şelkê Iranê nebûye. Reaktoren, berhemanîna berkeyê nîvşa selî salen 1906 û 1907 li Kashiwazakiya Japonê de hatine bîkaranîn. Lê li sala 2010 de bi sedema nîgeraniyên evlehiyên wan reaktoran, hatine daxistin ku niha rejima Iranê diswaze wan cure reaktoran li Iranê de ava bike û fuyanîne, rejima Iranê li ser çibînyeteke hîzrî û zanistî, diswaze projekek şikest swarî û ragirtî li Iranê de cibî bike.